Xwedê û Tawisî Melek, Pawla çarşema Nîsanê, çarşem rojeke fadil e, Melek Fexreddîn afirand û ji dil e, nas nedikir û hê çû xafil e, li çarşemê birî keras e, ji me re danêye ev esas e, nabe li çarşemê xaş tûkê bikê xelas e, li çarşemê xweş bû jiyan. Kes bûn deşt û çiya û zevî û zozan. Merheba temaşevanên me yê hêja û bi rûmet. Îro em li Rihayê, navça Wêranşehîr, gundê Bircê ne. Rojek taybet û bi girîng e. Roja Çarşema Sor, cejna Êzîdiya ye. Di ser vî watê jî em ê berê xwe bidin gelê Êzîdiya. Ji bo vî rojê çi dibêjin kerem kin em bi hev re biçin. Bibin yek dest û dilek li xatira Tawsî Melek. Li xatira Tawsî Melek. Seyranê bikê ku henek pîroz bê kin cejna ye. Pîroz bê kin cejna ye. Bibin yek dest û dilek li xatira Tawsî Melek. Li xatira Tawsî Melek. Seyranê Cejna me hemiya pîroz be serî. Gelek spas, ez jî bi wesîla kanala we cejna Çarşema Sor, cejna Şenê Nîsanê li me hemûye û li hemû êzdiyên li cîhanê dijîn û li mirovatiyê pîroz dikim. Vî rojê ji bo te çi watê cara ewil e li vî welatê tê pîrozkirin? Tu karî ser viya çi bêjî? Belê, kurtasiya ji we re viya bêjim, wek hûn dizanin hemû hola de, ola me de jî cejnê me hene. Cejna Êzî, cejna Çarşema Sor, cejna Batizmî. Lê bes li herêma Wêranşarê bi salayî heya niha, Tenê cejna Êzî me pîroz dikir bi vê vegrê re cejna Qurbanê. Cejna Çarşema Sor cara yekemînê bi girseyî wê wir pîrozkirin. Ji ber wî hawî jî em pir kêfxweş in ku em cara yekemîn ev dîrokê em dinivîsînin û hêvî dikin ku di demekin de jî tevlîbûna xurt li vira çêbibe û armanca me ew e ku Em Êzdî cejnê me ne tenê a Êzdî cejna me Çarşema Sor jî heye û em li herêma xwe ya Wêranşarê jî kanin pîroz bikin. Tiştek din ê ji bipirsim. Dema ku în nakin Çarşema Sor amedekariya we ji bo vî rojê çi ye? Belê em zêdetir koordînasyona amedekar ji Almanya em hatin. Ez ji xwe li wê derê jiyan dikim. Li wê derê meclîsa gundê me heye. Me bi têkiliyê xwe hevalê vê derê re me ew biryara send ku Çarşema Sor cara yekemê li vir pîroz bikin. Nêzî mehek, mehek û nîv ew amadekariyê me dest pê kirin. Ez jî û hevalê me ê ê komîteya amadekar heftak zêde li viran e û me gorî derfetê xwe, zanista xwe me ji bona vê rojê amadekariyê xwe temam kirin. Bernama de niha çi heye? Bernama me em benden hinekî li vira civak zêdetir were. Em ben me got kêm kêmanî dor yanzdeh yanzdeh û nîva em ê dest pê bikin. Vekirin axaftina olî heye. Pîrê me li vira ji Almanya hatî ew ê axaftinê bike. Bi viya ve girêdayî peyamên mîvana hebin em wiya vira parve dikin wê derfetê didin wan. Dûre tawafa xerqe heye berat û xerqe û piştî wê jî nan heye. Û muzîk heye vî rengî em ê înşallah bi dawî bînin. Gelek spas dikin dîsa cejna pîroz be. Gelek spas ser çavan re. Merheba ji we re. Baş im, merheba ji te re jî. Cejna we pîroz be. A te jî. Navê we çi ye? Navê min Hêlîn e. Hûn gelek xweşik bûne wisa ya. Ji bo vî rojê hûn çi difikirin an jî em bêjin hûn çi dixwazin ji bo we tê çi manê? Em ji xwe re hêka wan dilîzîn per vira, hevalên me tên vira. Em ji xwe re mal dilîzîn hêka em diya xwe, bavê xwe em her dilîzîn ji xwe re. Bi malbatî dilîzin yanî? Erê. Gelek baş e. Tu çi dibêjî ser vî rojê em bêjin tu çi dibêjî ji bo vî rojê? Em dikerin em hîka taf dikin carekê dî em tên em hîka şekrok hîka em taf dikin. Ez em hîkane dikin em hevalê xwe re car her li vî gundî de em her bi xwe hîka wan taf dikin. Gelek baş e sipas ji te re jî. Ka tu çi dibêjî ser vî rojê? Em xwe re hêka tînin, em hevalê xwe re dilîzin. Erê. Û em pir dilîzin. Îca xweş in hevalê me. Îca em hêka tof dikin, îca em car ditên. Erê. Îca îca em boyax dikin. Îca mezin dibin. Em gelek sipas dikin cejna we dîsa pîroz be. A we jî. A te jî. A te jî. Sipas. Mamo merheba ji te re. Merheba ser çava. Tu çawanî? Rewşa te çi ye? Baş e, Xwedê ji we razî be. Eydîya we pîroz be. Sax bî mamo cejna we jî pîroz be. Vî rojê ji bo we tê çi watê hûn xwe çawa hîs dikin? Xweş e, em pê kêfxweş dibin. Em meriyekî misilman im. Ez eyn ji gund im. Hema em pê kêfxweş dibin. Eydîya me giş e ya me ferq nake. Daxwaziyê we çi ye ji bo vî rojê em bêjin? Daxwaziya me îlk sefer eydîya Êzîdî nuh çê dikin li vê derê. Em pê kêfxweş dibin. Roja yanî yekemîn e vira çêdibe ne wisa? Roja çarşemê eydiya hêka yê em pê kêfxweş dibin. Gelek spas sağ bin. Cejna me hemiye pîroz be. Ew rojeka coş e, rojeka xweş e. Em bên miletekî qewmiyet e, em bên miletekî dîroka kûr e. Vê eydê, vê cejnê Vê derê pîroz dikin. Pir kêfxweş in. Cara yekemîn e li vî welatê tê pîrozkirin? Belê, cara yekemîn e. Em dixwazin jî miletê du jî ê ola du jî werin teve me bin ve cejna me pîroz bikin. Em tev coş bin, em tev xweş bin, em tev hev re îtîfaq bin, tev xwe hev re hizûr bin. Ji bo aştiya cîhanê îro Em dixwazin ku wesîla aştiya cîhanê be. Gelek spas kisa. Zor spas, hûn ji xêratine ser sere ser çevatin. Em jî bo vê minasebetê her sal Êzdiyên hemû cîhanê Cejna Êzdî, Cejna Çarşema Sor em pîroz dikin. Lê mixabin li herêma Wêranşarê. Bawer dikim cara yekemînê Çarşema Sor girseyî tê pîrozkirin. Em jî dibêjin ev şerefa, ev şerefa, ev ev îmkana derfeta ji me re ket, em ji warî de pir kêfxweş in, wek eşîra Maseka, wek şêniyên vî welatî, axa wêran şarê, em kêfxweş in, em dibên çok şikur ya Rebîm ji vê rojê re. Me roja Çarşema Sor li vê derê bi we re, bi civaka xwe re, bi mîvanên xwe re pîroz dikin. Ji ber wî wî em dîsa dubare bên û ser serê me, ser çavê me re hatinin. Dîsa jî civaka me wek ku çawa ku li gel 74 fermana li ser piya ma, li xwe, li hebûna xwe, li çanda xwe, li zimanê xwe û li baweriya xwe xwedî derket û heta îro hebûna xwe parast, vayê îro dîsa piştî demeke dirêj li vê derê li ser xaka xwe cejna xwe pîroz dike. Ev yek jî aliyê ku mirov kêxweş dike û şanaz dike ye. Ji ber wê jî careke dî yanî hem pir bi qîmet e ev bernameya îro û me kêfxweş dike. Ez careke din naxwazim pir dirêj bikim ji ber ku gelek axaftvan hene, helbet gelek tiştê ku mirov bibêje heye, lê naxwazim pir dema we bigirim ji ber ku tav jî heye dayik li ber tavê rûniştine. Ez careke din ji dil û can cejna Çarşema Sor li we hemûyan pîroz dikim. Bi hêviya ku bi xwe re azadî, aramiyê bînê ji me re û ji xaka me re. Min tu xwest û lê kinêt nedan minê way way. Min tu xwest û lê lê lêt nedan minê way way. Ez nekinim lo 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 nedirêjim way way. Ez nekinim lo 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 nedirêjim way way. Ak rîhana lo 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 şex da bêjim way way. Ak rîhana lo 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 şex da bêjim way way. Ak rîhana lo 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 şex da bêjim way way. Hey inê hat û lê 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 bi erdê re way way. Hat û lê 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 bi erdê re way way. Bêgirê da lê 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 xemla zêra way way. Bêgirê da lê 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 xemla zêra way way. Cejna pîroz be. Gelek cejna bibînî. Ama vî rojê ji bo tê çi watê kelecanek çawa li ser we ye? Ev roja cejnekê Ola Êzîdxanê cejnekê pîroz e. Ez vê cejnê li hemû Êzîdiyê Şerq û Şam pîroz dikim, ê bêje ez însan im. Li hemiya pîroz dikim û pîrozbayeke xweş e û min ser çave hatin. Ser çavnêşî gelek spas dikim. Ez tim û tim divêm berxwedana a Şengalê. Şengal candir, hêcandir, qelbdir. Şengal pir û pir baş in hevano. Înşallah berxwedana Şengalê em ê bi ser kevin înşallah. Ama ji vir pê daxwaziyê te çi ye? Tu çi dixwazî? Ê bi Xwedê em dixwazin em hîn baş bibin û em serkeftinê dixwazin. Zatî em ser biketin ji ber wa em hîn baştir bibin. Em û ya dixwazin. Gelek spas. Ser çava xwe înga min ser çava. Îda we jî, îda çarşema serê Nîsanê li we jî pîroz dikim. Mama vî rojê ji bo tê çi watê kelecanek çawa li ser we heye? Rastî kelecaneke pir mezin ser me heye. Em gelekî em kelecan em kêfxweş in. Em dibêjin ev cejna îda Tawusî Melek, îda cîhanê, îda dinyayê tevî bi dil û can we teva pîroz be. Wateya wê çarşema serê Nîsanê, çarşema yekemîn bû. Wê rojê sir sirrê xwe berda erdê. Ev dinya nedimeya û ji bo wê xatirê sirra Tawusê Melek sirra herî mezin, sirra roj û nûrê û ew roj nûra xwe, ronaya xwe dide erdê û jiyan bi rojê dest pê dike û ev ji bo wê xatirê wê nûrê ev dinya kemilî û dinya meyiya ji bo wê xatirê sir hate erdê. Belê ev çarşema serê Nîsanê ji bo me gelekî wateya wê heye. Dibê hat çarşema ewilî dir bi renga xemilî ev dinya pê dikemilî. Hat çarşema faxirî ya Tawusî Melek her tuyî qadirî te pîranî dahir kir û kire riknek ji ewilî. Belê ev ev dinya ev roj ji bo xatirê Tawusî Melek ev îda Tawusî Melek e û em pîroz dikin wateya wê girîngiya wê li ser me pir e û gelek e. Em mecbûr in her sal pîroz dikin. Belê ji bo xatirê vê roja çarşemê duayek heye yanî qewlek heye em dijin qewlê pîroz, qewlê çarşema serê Nîsanê em jê re dêjin. Ji bo xatirê Sirra Tawisî Melek, ji bo xatirê wê nûrê, ji bo xatirê ku sirrê xwe berdaye erdê û ev dinya li hev ketiye û meya ye û şiklê em bînin girtiye weke îro ji bo xatirê Sirra Tawisî Melek e, ji bo xatirê wê sirrê qewlek jî heye em karin du sê sebeqa ji we re bêjin. Belê. Dibe çarşem rojeke fadil e. Melik Fexredîn efirandibû ji eşq û dil e, nas nedikir rihê çi xafil a. Çarşem rojeke bi hesab e, ji ba meleka hatî ew cewab e, dergehê xêray vekirî ne ji rojhilat heta rojava. Çarşem rojeke bi kiras e, mêra ji me re danan ev asas e, nav li çarşemê xweştokê bikey xilas e. Çarşem rojeke xas e, hinciyê sê riknê îmanê ji bo xwe bike asas e, tawisî melekî qadir e, wî ji agirê dojê bike xilas e. Çarşemê xweş kir ciyan, kesik kir ji me re deşt û çiya û zevî û zozan, ew jî bi keremeta padşê min î ezdan. Çarşem ji me re gelek e, çendî sihûd hene û felek e, hemû bi destê Xwedê û tawisî melek e. Belê û ser çava hatin û Dilê te sax be. Gelekî dirêj e belê û ser çava hatin û bi xêr Xwedê hatin. Dîsa cejna we pîroz be, îda we pîroz be. Narî ser kar û avan Narî ser kar û avan Şewqa xwe da delavan Şewqa xwe da delavan Hesê destê me tevdê Rebî mala wan avan Narî ser kasî bêyon Narî ser kasî bêyon Şewqa xwe da dinêyon Şewqa xwe da dinêyon Hesê destê me bevdin. Naylo qîza heciyan Naylo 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 qîza heciyan Naylo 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 Dilê min naylo heye Naylo naylo Dilê min naylo heye Naylo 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 Gundî cîrana çizmeye Naylo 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 kamê. Naylo qîza cîra ana Naylo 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 qîza cîra ana Naylo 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 Gulgorî şî berda. Dayê cejna we pîroz be. Ya te jî pîroz be. Vê cejnê li we teva pîroz dikim. Xêr û silamet be li êzdiya teva û. Xwedê bikim her sal bi xêr û xweşî hûn çêkin vê cejnê. Dayê vî rojê ji bo tê çi watê cara ewil e li wî welatê tê pîrozkirin tu karî seriya ji me çi bêjî? Ê mecbûr e her sal vî wextî îda me Êzdiya ye îda Tawusî Melek e em pîroz bikin. Û li bitûmê Êzîdxanê pîroz dikim û çiqa kes û karê li dinyayê tevê pîroz dikim. Dayê kelecanek çawa li ser we heye ji bo vî rojê? Xwedê ez weke hencalî dibim. Gelek spas cejna te dîsa pîroz be. Ya te jî pîroz be ya dinyayê tevî ya vanê vir gişa çavê wan paç û dikim û bi xêr û silamet be îro rojeke xweş e ji me re ya Êzdiya ye zaf xweş e. Cejna we pîroz be serî dayê pir hindik em bêjin vî rojê ji bo we tê çi watê? Wele pir kêfxweş in. Em eylo ji Alman do hatine bêxew bêvir de ji bo vê ciyanê ji bo vê eydiyê. Ji Almanya hatine? Ji Almanya. Ser çava hatin dayê. Xwedê bi çavê te bi li vê dirê ciyê me yê ciyê bav û kalê me yê û va ciyê mala êziya me çêkirî bi dil û can li hemû êziya û li tûna milek gişî bi pîroz dikim. Gelek spas pîroz. Ser çavê min ser çavê min. Cejna we pîroz be. Silav be. Em dibêjin vî rojê ji bo we tê çi watê, kelecanek çawa li ser we heye? Xwedê em îro gelekî kêfxweş in. Îro çarşemba serê Nîsanê yê, çarşema me yê sor e. Çarşembek îro rojek gelekî cem me pîroz e. Îro ji ber ku çi pîroz e? Ewel car devera Wêran Şerê Gundê Bircê çarşema sor tê çêkirin û cem me gelekî çarşema sor pîroz e. Bawerî ye, bi olî ye. Ji ber ku çarşema sor Tawusî Melek roja çarşema sor xuliqî yê vê dinyayê. Cem me çarşema sor gelekî pîroz e. Gelek spas dikin sağ ol. Miletê misilman birê xwe qebûl dikin. Ev kirîbatî jî biratî ye, aştî ye. Bijî jî pîrê me re. Rastî jî çandek, baweriyek mezin, baweriya qedîm li ser vê axê derbas bûyî. Lê îro em dibînin gelê me yê Êzidî gelek koçber bûnin. Çûnin Ewropa, çûnin Almanya. Em ji vê derê bangwaziyê dikin, em dibêjin gelê me bira werin li axa qedîm, li axa pîroz xwedî derkevin, werin welatê xwe û jiyanek azad îro di ser axa xwe, li ser welatê xwe bimeşînin. Eydiya çarşemê li we dinyayekî tevî pîroz bi li hecî Êzîdxanê û li we jî. Dayê daxwaziyê we çi ye? Daxwaziya me em hema serketinê ji miletê xwe dixwazin û bi hev bigirin û tiştê we. Gelek spas abî. Dayê tu çi difikirî ji bo vî rojê pîroz be di serî? Ez gelekî xweş dibînim û ser xêrê bê û ber derê hemû mala bî înşela û emrê we dirêj bê û kêfa min gelekî tê û Xwedê tebîşiyê we bê û heçî silavê min heçiyê gudarî bi ki ji wan re heyî û serketin. Gelek sipas sax bî. Dayê merheba, cejna te pîroz be. Çava te jî pîroz be. Dayê vî rojê ji bo te çi menê çi. Çarşemê hatinê çarşemiya eydiya me ye cîdiya yî em gişka silav dikin. Pîroz be em dîsa dibêjin. Hûn ser vî rojê çi difikirin, daxwaziyê we çi ye? Daxwazê me her sal îdê me êzdiya giş bi xêr û xweşî bin. Em êzdiyê Şingarê, ê Lalişê em her kesê îda wan pîrozî dikin û xêr hatina we dikin ser sera û ser çava hatin. Îşallah ev mala êzdiya jî her ava bit û her serbilind bit ya Rebbî. Kelecanek çawa li ser we heye ji bo vî rojê? Ê wela veş bav û kalê me da jî tebîetê me bû em hêka sor dikeyn em kulîlka diînîn em nanê xwe çê dikeyn em her tiştî dikin em xêra miriyê xwe dideyn. Wela. Pîroz be sax bî. Ser çava hatim kirin. Dayê merheba. Ser çavê min. Pîroz be dayê cejna. Dar bê a wejî bi xêr bê xêr û xweşî bê. Dayê hûn çan in rewşa we çi ye? Hûn ser çava rihatinê. Çavê we nêşê. Ra hûn tev de. Mala te ava dayê. Ji bo vî rojê tu karî ji me re çi bêjî? Wele rojeke gengîn û xweş ê, rojeke baş ê, pîrozî yê. Dînê diyanetê me açax bûyê, dinya gi pê hisiyayî şikir ji Xwedê. Me berê çê nedikir, berê di mal de me hêk mêk zaroka ji xwe çê dikirin, em nedigeriyan, îja dînê me açax bûyê û em bi dinyayê ketine şikir ji Xwedê û em baş in û dinya ji me hez dike, milet ji me hez dike. Sulman qasî ji me hez dikin, êzî tew ji me hez nakin. Xwedê şînek bibe em 20 heb şerqî êzî bin, sed heb 1000 heb Sulman e. Dawetê me were, em nav hev de darin û tên. Û em dedî şikir ji Xwedê em hîviya min ji Şengalê û ji çiqa dinyayê Ewropa heye, ji gişa heye. Bira dîn û diyanetê xwe miqate bin zarokê anê ma giran in ruhê min. Bira zarokê xwe miqate bin, dînê xwe miqate bin, dînê me dînekî teze yê, dînê me temîz ê, kevnarî yê. Em çilke gemar al vê dizmala te keve ew ê xuya bike. Gerek dedî saxlem be. Bira zarokê xwe xwedî derkevin, dîn û diyanetê xwe miqate bin û elhemdullah şikir. Ji vê riyê û ser carî elhemdullah ji vê riyê hûn ser çavê me hatin. Ser çav te neyşê dayê destê te dilê te sax be mala te ava. Cejna we pîroz be. Awe jî Xwedê ji we razî bê. Vî rojê ji bo we tê çi watê kelecanek çawa li ser we ye? Ser xêrê be xêr û xweşî be. Wele xweş e eydiya me yê em çê dikin û. Cara ewil e li vî welatê tê pîrozkirin. Em tim çê dikin ê vê carê wek me Daha xweş kir, daha çê kir. Em tiştê xwe çê dikin, hazir dikin, darin cem. Haziriya we çi ye ji bo vî rojê? Haziriya me xwarinê, şekirê, loqumê, her tişt yanî. Em çê dikin û çê dikin. Pîroz be dîsa. Ser xêrê be, xêr û xweşî be. Wela ez nizam tişkî bêjim. Sax bî spas. Sax be. Xwedê ji we razî be ser xêrê be. Û ew çarşema sor em tim ji xwe re salê carekê pîroz dikin, xêr û xweşî ser miletê me yê zîr girt derbas bê. Daxwaziya we çi ye ji bo vî rojê? Daxwaziya me em kêf dikin û eşq û awa ye. Kerema xwe ra nava bîranê wa cîran nabe. Avê ortê mala giş kerema xwe ra bê basirê bira kes nemîne. Heval hêja, mîvanê delal. Rojeke pîroz e, rojeke semaha a hevhatinê ye, rojeke dilê paqij e, rojeke malûm e, çarşemek xweş e. Ev roja roja kewna dinyayê ye û em hatine em pîroz bikin vê rojê û em giş dilê xwe ji hev safî bikin û roja tifaqê înşela. Tifaq înşela rojek xweş e. Aw jê û pê ve nizam. Gelek spas pîroz be. Sax bin. Cejna we pîroz be. Gelek eydî bibînin, Xwedê û Tawusî Melek we jî bisitirîne, eyda we jî pîroz dikin, Xwedê we bisitirîne. Em ê rêga li virê em ê tawafa Îda Çarşema Serê Nîsanê bikin. Li virê xerqe û berat amade ye. Me çima me ji ciyê wan dernexist ji wanê nekevin û pîrozbaya wan heye ji wanê gune ye ji wanê nekevin. Li virê meriv kare yê xwe yek û wiha jî û lê tawaf e yek xerqe ye yek berat e û her du jî weke hev in û girîngiya wan pîrozbaya wan xwesaxiba wan di ola me de pir girîng e û pir mezin e. Îro paş bike û berê berê. Amade xidmê tawafa kana bin dermana kaniya kulava pîr şêrezî mêravî. Amûtkî amûtkî. Degihima dil berdedî Legidik legidi degihima dil berdedî Legidik legidi hema te dil berdedî Legidik legidi makzik penere koçedî Gidine finci ko Allah merada biko Legidik legidi li bendara gerziko Legidik legidi vay ava gerekeniko Legidik finci ko ahoş biz khemiko Legidik legidi aman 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 len aman. Le fincek fincani aman aman len aman. Le fincek fincani evina dilem girani. Legidik legidi aman aman len aman. Gidine finciko Allah mirada biko Libin dara gerziko Ava gerek heniko Legidik legidi aman aman len aman. Gidine fincani.